الناس ما تجي الا بالعين الحمراء. Êvarê bi xêr, bi navê Yekîtiya Rewşenbîrên Herêma Cezîrê xêrhatina hemû kesên hazir dikim, ser sera ser çava hatine. Berî em dest bi çalakiya xwe bikin, divê bexçê, bexçê xwendinê, di çarşemeke rewşenbîrî em ê kêlikek bêdeng li ser giyanê şehîdan rawestin. Bi rastî ev cara yekemîn e ku em panêlekê çêdikin di nava du kesayetê ji temenê cuda. Me xwest em rengekî nih derxînin, me got em ji helbestê dest pê bikin mesela. Hevalekî kevn, mamosteyekî kevn û mamosteyekî ciwanî nûhatî bi hev re zehmetiyê xwe, êş û derdê ku kişandine dema ku helbest nivîsandin û hetanî gihiştine vê astê. Bi rastî belkî ez karibim ser nifşekî biaxivim ne li ser Fêrûz tenê yanî. Yanî ez weke malbat belkî gelekî alîkariya min bû. Ez jî bextewar bûm di vê yadê ku bavê min yek ji wan nivîskarê veşartî bû jî û xwendevan bû. Îmana wî dihat ku gotina xweş digihê insana yanî û her tiştê xweş ji diriya ziman re tê. Fe min derfetnî xweşik dîtin lê min astangî jî dîtin yanî ev civak meselen heya berî şoreşê ez qebûl dikirim wek tu bêje mamostak li li dibistana kar bike jinek zaroka xwedî bike lê ez qebûl nedibûm weke helbestvan. Yanî gelek ciya de lê ji malbata fire bi xwe ez qebûl nedikirim û bavê min bi xwe astengî dîtin di vê yadê yanî ino çawa keçika te yanî çawa şiir çi ye yanî. Gelek ji berhemê me yanî refid dibûn ji bo gotinekê yanî ji bo navekî kurdî yanî. Ez dibêjim ev astengê me yî bil yanî em dibêjin ev xitût el erîde ji astengê me re ev in yanî. A ku ez bêjim ew derfetê tewasul îctîmaî jî ê ana çêbûnî jî wê çaxê tune bûn yanî me nikarîbû em helbestekê di pênc deqa de bigihînin Ewropa. Zehmetî yanî wek xisûsiyet ya Feyrûz ez bêjim ê we gişa bûn yanî. Mamosta gelek kesayetên wê çaxê Li dinyayê bûn, temenê wa, danûstendina wa, têkilî û peywendiyên wan we gelek kesayet dîtin. Têrê dike ku hûn di aramiyek hundirîn de dijîn. Têrê dike ku we çavê xwe bi ciwanî li ser cengeke tarûmarkirî venekir. Têrê dike ku ew seqa. Ew tezebûn, ew qewxik, qewxekirinên girane. Ê îro em dikarin bêjin dezgeh û saziyê me pir in, yê rewşenbîran di navbera di kevanê de, belkî çar in pênc in. Hûn dibêjin nifşê bextewer in yan jî bextewar in. Ne? Heta niha min nedîtiye ciwanek cihê xwe di desteya rêvebir yan jî rêvebir yan jî serpereştê yekîtiyekê bi. Bextewarî li ku ma? Gelek nivîskar û rewşenbîrê me niha hazir in jî ji gotinê min tengezar aciz nebin yanî. Rastiyekê em ne nifşekî bextewar in. Ê we hicetek we hebû. Bibêjin rejîmek desthilatdar, sitemkar zimanê me napejirîni qebûl nake, ew hinekê rehetî li cem we çêdikir. Lê ême dezgeh, sazî, zanîngeh, peymangeh, dibistan û her wekî din heye lê derfetên ku em wê çirayê mezintir bikin tune bû. Beriya 50 salî em li Ewropa bûn. Abdallah Pêşo beskî win nas dikin. Hat ji me re bi soranî got ev evna bi soranî ev qesîde got. Me got rav ji ber bike erebî wela em jê fêm nakin. Got ala qimmetî cebelî gurgur ve tehte şellal zehebî said hete sema. لمحت قبرا صغيرا كتب على شاهدته هنا مات جوعا طفل كردي أسود العينين. Em niha te vegerînin berî vê bi 30 salî. Te vegerî 20 saliya te. Tu çi şîretî li xwe bikî? Mamoste Dilyar jî kane bersiv bide. Pirsa didiyê. Di vê temenê niha de tu dinivîsînî. Tirsa te yî mezin ji çi ye? Tirsa te yî mezin ji çi ye? Yek, tu 20 salî niha em ê te vegerîn şîretê tu çi li xwe bikî û Dilyar em ê te vegerîn 10 saliyê. Te behsa bavê xwe dikir, te behsa dayika xwe nedikir. Em ê te vegerîn wir û tu şîretê çi niha li xwe bikî û em di serdemekî dijîtal de dijîn. Mamoste Anahîta jî nav de kane bersivê bide. Temam spas ji bo her duyan saeta we xweş be. Wek têbîniyên me min dixwest em di wê asta temamkirinê de baneya ji ber nifşê kevn û nuh heger gi hevdu temam nekin ew civak ji xwe wenda dibe û pirsgirêka ku em tê re derbas dibin ne tenê rewşenbîr yan nivîskar heta di nav siyasetmedara jî de ew Ew tekoşîna di orta cîlê nuh û kevn de gelekî xurt e û mixabin cîlê nuh dikin nake zora cîlê kevn nabe. Ez bi hêvî me helbest, roman, nivîskarê kurd, rewşenbîrên kurd cîlên kevn ji xwe re nebînin wek barekî giran, ji xwe re bibînin wek kesekî wan temam bike û ew ê çawa karibin wan zêde bike bi gavnê bêtir. Ne wek siyasetmedara yê. Siyasetmedar desthilatdariyê dikin nake nikar xwe ji wê desthilatdariyê xelas ke. Lê rewşenbîr mala wî yê, pênûsa wî yê, lênûsa wî yê, kari wan ji xwe re bibîne bingehek û him bi him li wan zêde bike. Wêje bi çi rengî yek binivîsîne gerek zelal be. Bi erebî be erebîya paqij, bi kurdî be kurdîya zelal. Lê şîretek li vir em kurd in, gerek em bi zimanê xwe afîner bin û em îmtîa bikin û em li pêş xin. Çi ji bo çi em ê zimanê xeyrî xwe em ê li pêş xin? Zimanê me nas cizek ji nasnama me ye, ne nasnama me ye ha, beşek ji nasnama me ye û hest wêje hest e û nest e û rist e û wek dibê maseyê li ber her kesî dibê bê vexwendin. Erê cengê. Wê kêliyê li ber dergehê xatiran berî em henekê xwe bi dawî bikin. Hevdîtin ji me direviyan. Ne himbêzê rahişt barê dûriyê û ne dilê me ji dîtina hêviyan sar dibû. Ne kenê me li wir bi dawî bû û ne carekê serê te li ser piyê kovanên min xilmaş dibû. Ji bo hevrûkirina di navbera her du şêweyên helbestnivîsê, klasîk û nûjen yan jî pexşan yan jî ya serberdayî, Her du jî wek tu derbasî bexçeyekî bibe, yek gulek sor e yek zer e. Her du jî taybetmendiyê xwe xweşik in. Lê hilbijartina wî helbestkarî heta kîja radeyê, kîja astî dikare hilbijêre şêweyê xwe. Dema ku tu bi klasîk ve girêdayî be bêhtir dibe ku tu serpereştê qafiyê be. Ji ber zagonên wê hişk hene. Bi rastî ne tenê Henekeke helbesta klasîk di nerîna min de sûretên yan jî nameyên klasîk eger ti tê di ne têgihiştî be di tirazûya wê û dawî tîpa wê de tê nikarî be wê klasîkê bihûne. Di heman demê de kûrahiyek helbesta nûjen jî heye. Yanî tê çawa bi bûyer û serboriyên serdemî. Tê bikar bîne weke nameyekê, weke wêneyekî helbestî di nava helbesta nûjen de. Wek me got herkê taybetmendiyekî wê heye û ji bo min her du jî şêrîn in û xweş in û ez her duya jî dinivîsim ji ber ku wek me got gurz gurzek ba gul be çêtir got rahêjê gulekê tenê. يدك ليدك سر كأنها أول غيمة تعلمت كيف تهبط بهدوء على أرض بكر. حين لمست يدي ارتبكت أصابعي كسنابل كسنابل قمح مرت بها الريح. Bi rastî ev ya em karin bêjin her yek cuda ye. Helbesta erebî sûreta yanî weyneya helbestî di helbesta erebî de xweşikbûnek wê heye. Zimanê erebî jî ew xurtbûnek heye. Dikare bêje em em dibêjin gelek sûretê xweşik Di di her helbestê de heye. Gotina ku tu ser wê bêje helbest ji xwe li ser sûretê çêdibe. Ew sûret ew bi zimanê bi çi zimanî bû xweş be. Helbesta kurdî bi rastî ew nazikbûna vî zimanî û ji ber belkî em dibêjin zimanê dayikê ye em her sûretê her hevokê Em di zimanê xwe de xweş dibînin. Ez dibêjim giyayê gelek di helbesta nûjen de jî di helbesta a teqlîdî jî de sûretnî xweşik hene. Ew jî taybetmendiyek zimanê kurdî ye, taybetmendiyek helbesta kurdî ye û helbestvanê ku bi kurdî dinivîsînin.